ما هەلبەتە دانوستاندنێکا زۆر سەرهاتیەکردن و وەرەقەت ئەمەلێکژی سەر پرنسیپێت پێک ئینانا حکمەتێ شەر دوولایت پارتی و ئێکەتی və هاتیە ئیمزاکردن و حازرکردن یا مایەوێلی سەر دابەشکردنا پۆستا هەندێک کێشەیە تێکەفتین ئینشەڵا دێ ئەوش تەحەلکردن چلایەنە نەڕازبوونا خۆ ئەموو ئێکەتینە vê gavê em danûstandina dikەین ئێکەتی نیشتیمانی کوردستان حتان گەل سەرپۆستا wa piçekê kêşa li ser hey. Helbette ev hilbijardiне giringiyeka taybet a hey çikû ev e qonaxa cêbecêkirina distûrî ye ew distûrê ku nizîkî sedê heştê xelkê Iraqê deng li ser da sala 2005 partî bi giringiyeka zora mezin berê xwe dikete va hilbijartina. Her cihekê partî têda bejdar bû hemî hêza xwe beşdariyê têda diketin û helmeta xwe pirêk û pêkî bi aramî ya pirêvetbet û bi giringiyeka mezin jî berê xwe dikete va deberê dabir rê evê dibêne dervey îdara Herêma Kurdistanê yan jî navçet madde 140 çikû êkiş madde distûrî ku wextî da distûr hate nivîsandin û rolekê serekî Cenabê Serok Barzanî têda dît ev madde bû ev madde tiviya bête cêbecêkirin da xelkê va devera şêrziv te ve ser zêd û ba pîrê xwe.